Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Allahumme salli ala tabibi kulubina Muhammed. Allahumme salli ala şefii zunubina Muhammed. Emi îro bahsêce ferzê dezmêjê bikin. Gelek insanê me mesenin yaşlîne jî nimêjê dikin feqet gerçek ferzê dezmêjê çi hebin tam nizanin. Ferzê dezmêjê şeş heb em Şafii ne xeberdana me ser ferzê dezmêjê sade mezhebê Şafii. Ferzê dezmêjê şeş hebin mezhebê İmam-ı Şafii'da. Ji van şeş heb ferzê dezmêjê zemanekî ferzekî dezmêjê ku neycî dezmêja meriv nabe. Ku dezmêja meriv nebû, meriv bûyê dezmêjê nikare ibadetekî bike. Dest şûştin dest meriv dest dezmêjê dike eûzû bismillah dibêje destê xwe dişo eva sünnetê. Av dev pozî xwar dide sünnetê eva. Sünnet jî ji bo temambûna ferzê yani eva sünnetê ez biterkinim na sünneta jî meriv pêra dike. Feqet meriv sünnetekî bîr va bike dezmêja meriv noksan nabe. Dezmêja meriv temam e. Ama meriv ferzekî neke ferzekî neke dezmêj temam nabe. Ferzê dezmêjî ku da başlamış dikin ser çava da başlamış dikin. Zemanê merivê ser çavê xwe bişo ser şûştina ser çava ferz e. Bi şûştina ser çava re jî niyet jî ferz e. Niyet jî ferz e. Yek niyet yek serçev. Eva du heb ferz bi hevdû re têne kirine. Meriv avê dixe destê xwe wetî merivê bavêje ser çavê xwe meriv ew ça niyeta xwe tîne. Niyet bi çi şeklî niyet bike niyeta me we ez ê herim camiyê yan ez ê Qur'anê bixwînim yan nimêj bikim. Niyeta wî çi hebe dibe en mexbûl niyet en niyeta rind wetîk destê xwe av xistî ê bavêje ser çavê xwe en niyeta mexbûl bi niyeta me ew e ez bê dezmêjî ser xwe radikim. En niyeta mexbûl ew e. Hem mexbûl e hem herkes eqlî wî da dimîne. Av xistiye destê xwe ê bavêje ser çavê xwe niyet ser çava da tê gotinê. Wetî dest şûştinê da niyet nayê gotinê, de avwerdana dev boza da nayê gotinê. Ku ser çavê xwe şûş ê wî çaxî niyeta xwe bîne. Niyeta me ew e av xiste destê xwe niyeta me ew e ez bê dezmêjê ser xwe radikim. Yê avê bavê ser çavê xwe ser çavê xwe bişo. Eva du heb ferz hev ra têne cî yek niyet yek serçav şûştin. Serçav ku derê heta ku derê ferzê meriv bişo ew cî porê meriv serdestê eniya meriv porê meriv hîşîn tê wirda başlamış dike hetanî binê sona çena meriv hetanî tê ber qirka meriv. Eva dirêjeya serçave ferz e heta wira. Beraya serçavê jî ara her du guha ji guhê rastî heta aliyê guhê çepê eva tev ferz e meriv bişo. Eva du heb ferzê dezmêjê. Ferza dezmêja sisya şûştina her du mila. Her du mil tevê enîşka va tên şûştinê ferz e. Heta enîşkî nîne enîş jî ferz e bê şûştinê. Eva ferza sisya ye. Ferza çara meriv serê xwe mesih bike. Serê xwe meriv destê xwe şil dike dide ser serê xwe ku çend têlê porê serê meriv wetê şil bûn ferz tê cî. Ama serê meriv da por tune be ew cî ku por hîşîn dibe ku porê meriv wetê he hîşîn dibe wira qe porê meriv tune be meriv destê xwe şil kir da wira ewa ferza tê cî. Eva jî ferza çara ye. Ferza pênca şûştina her du nigahê ye. Her du nig tevê guzeka tên şûştinê. Guzek jî ferz in. Heta serdestê guzeka gere bê şûştinê. Eva ferz e. Eva jî ferza pênca ye. Ferza şeşa sıralama wan e. Ça sırayê de me got pêşî serçav niyet bê gotinê, serçav bê şûştinê, paşê her du mil bê şûştinê, paşê mesha serî, paşê her du nig. Eva sıralama wê jî ferz e. Mezhebî İmam-ı Şafii da yani em Şafii ne ferzê dezmêjê şeş hebin. Yek niyete, yek şûştina serçava, yek her du mil şûştinê, yek mesha serîye, yek jî her du nig hetanî guzeka tê şûştinê, yek jî sıralama ye. Evana ferzin, evan şeş heb ferzê hanî.
Jivan şeş ha ferzê hanê ferzekî ku meriv neke meriv dezmêja meriv nabe û dezmêja merîwetê ne û meriv nikare bû dezmêja îbadet bike. İnsan niha bêje de min nizanbû ka ez wisa hîn bibûm îmkanê min tune nebûn eva nabe meziretekî. Roja qiyameti eva ezra wî nayê qebûlkirinê. Çünkü hînbûna kirina îbadetê ser meriv ferze meriv hîn bibe. Ser meriv ferze meriv dezmêja xwe ferzê wî çi hebe meriv hîn bibe. Hîn nebe de hetanî niha meha îbadet kirî ez ê aha îbadet kim na. Ji hînbûnê ra zeman tune, hînbûnê ra yaş tune. Meriv ji piçûktiya xwe hetanî mezintiya xwe her zaman meriv dikare here hîn bibe. Yani meriv hîn nebe ve xwe ayb bike de heta niha bekî noksanêm hev îro eşkirîn de herin bêjim yê bêjin ka te heta niha tu yaşlî tu çima hîn nebûyî gere Hazreti Ömer'a got ya Ömer tu aha dikî eva are milletê te ayb de goqey arın de yan agirê cehennemê. Arê millet mêze nekin. Agirê cehennemê mêzeke Hazreti Ömer radiyallahu teala anhu. Dezmêj mervê dezmêj bigire dezmêja xwetê tezer dike çiqekî îmanê. Heftê çiqê îmanê hene yek jî dezmêj e. İnsanê ehlê dezmêjê çi qas mükafata wî heye. Mesela mervekî rabe subê nimêja subê bike dezmêj bigire nimêja subê bike. Zemanê hetanî nîvro ku rabe dezmêja nimêja nîvro bike ara nimêja subê heta nimêja nîvro. Günahê mezin netê da çi xetayê piçûk lê çêbûbin wetêk dezmêj digire son damla ava dezmêjê ku wetê ku dikeve xweda ewî günah wî tev bû ava dezmêjê re efû dike. Zemanê nimêja nîvro heta nimêja esrê dezmêja xwe teze dike xweda ewî dezmêjê dixe kifaretê wan günahê ara nimêja nîvro esrê da bûne. Nimêja esrê hetanî meğrebê wetê dezmêj digire nimêj dike ara esrê heta meğrebê çi günah lê sadir bûbin xweda ewî dezmêjê dixe kifaretê wê arî. Yani ehlê nimêjê 24 saet xetayê piçûkê lê çêbûbin ew dezmêj wetê digire ew dezmêj dibe sebebê kifaretê wan günah wî günah wî tev efû dibin. Ew însanê ehlê dezmêj mêrikira dibe subê dezmêj dige nimêja subê dike niyeta wî da qelbê wî da ez ê nimêja xwe nîvro jî bikim. Nimêja nîvro müyesser bibiya min nimêja nîvro jî bikira. Rabe dest û îş karê xwe bike qelbê wî da kirina nimêja nîvro hebe. Hetanî nimêja nîvro fena nav nimêjê de baxwisa xweda xêr jî radinîse. Mervekî nimêja nîvro bike qelbê wî da xweda müyesser bike min xwe bigiyan da esrê min nimêja xwe esrê jî bikire nimêja xwe esrê jî dest dernadin. Di wê arê da çi xebatê bike çi îşkar bike fenanî orta nimêjî de be xweda xêr jî radinîse. Yani ehlê nimêjê ji bûye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye mervekî pênc wext nimêj dike fenanî mervekî berderî wî ra çemekî avê bikişe royê pênc wexta di wî çemê avê da destê xwe çekê xwe bişo ser ça qirêj nabîne Resulullah gotiye aleyhisselatu vesselam ehlê nimêjî jî wisa ser wî günah namîne. Zaten wetê meriv dikeve ser nav nimêjî xweda emir dike dibe ev ebdê min ketiye qarşî min günahê wî ser wî hildin bira tertemiz îbadet bike. Zemanî melaiket günahê wî hildidin nimêja xwe xilas dike melaiket bi ya Rabbi ev günahê ebdê te tekrar bidin ser milê wî dibê naxir yakışmış edaleta min nabe. Bütün vücuda xwe ji me ra berjî kir tesbîlê me bû serê xwe ji me ra da erdê saygî ji me ra göstermiş kir yakışmış nabe günahê wî ebdê min bi herin bavê jin behra. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha'tu ma'as selavat. بفكرن بكردي بأخذن بكردي بعجبين بكردي بشوبين بكردي لشاكريك وبأبو نبن دنگ بيجي گهداري بكن بكردي